Dinya bi dora ne bi zora ez benî. Belê. Tiştik nemaya û pêşiyê me ji me re negotina û ti gotin bê mehne jî nehatine gotinê. Her gotinkî jî kê dikarê bêjê meselak jî li ser heye, meselak jî kê temam kê. Silav û rêz û hurmet ji we tev re. Ku dera ûn lê bin, çi wextê ûn vê vîdeoya min bibînin, ev wextê we bi xêr û xweşî be. Min got ez ê îro derkevim vê dera xweş hem ez ê bêhna xwe berdim û hem jî ez ê meselak we bêjim. Serpêhatî kê zê ji we re bêjim. Bêjin mîrik hebû, hikmikî gelkî berferehî di destê wî de bû, warikî berferehî di bin hikmê wî de bû. Ked û malê wî û tekyana wî pir zehf bû. Li rojkê got qirtikê xwe û got xwendekarê xwe got kara min xwe kar bikin. Em ê îro ji xwe derkevin vî çiyayê dora bajêr seyrgehê em ê derkevin seyrê em ê bêhna xwe berdin û kam biheşîn bê ma çil dora me heya çi nina em dora xwe îro bibînin. Got ber bê bezbenî asil tûy. Rabû her doka xwe kar kirin bê çi ji wan re lazim bû li xwe re birin. Û çû li nava çiyê û çepera û dinyayê geran heta petilên gihan serê diyarkî bilind. Hawîrê wan î vekirî bû hawîrdor heta çavê te bibiriya dinyaya xwe ya kir. Bêjin mîr li wê derê ji xwe re sekinî li hawîrê xwe heşand, bala xwe da dinyayê, warê xwe dî, tekyana xwe, hikim dera hikimê wî li ser heyî hemî dî hat ber çava. Ku dilê wî de xeyalik peyde bû, xeyalik xuliqî. Ku male vê ev qas di bin hikmê min de û ev qa milk û malê min heye, ez bixwim, ez vexwim, ez birjînim, ez êgir berdim, ez çi bikim asil ez im. Rojkê ez ê bimirim û ev qasê ji min bimîne. Wexta mirin hat bîrê, dilê wî şewitî ku kela girî ket qirikê, hêstiriş çava hat. Qirtkê wî dî ku ez benî Xwedêya xêrê bikê, hewala te hêstirî çavê te tên xêr a. Ê got ma ji ku zanim ku dekal dora xwe biheşînin heta çavê we bibirê heme hikmê min a, heme mal û milkê min a û rojkê ez ê bimirim û ev qasê ji min bimîne. Ev hat bîra min, mirina min hat bîra min, dilê min şewitî, giriyê min hat. Hêstirê min hat. Ko qurdik jî xwe pêr giriyan, hî mîrê min çilo devê te gerhê, çilo tika evê gotina tehl li rûyê me dibêje û piştî te em ê çilo bikin û û kî me haya li vê dinyayê ku tu nebê em jî kê ninin û Axir pana qirdik bû karê wî bû xwe pêr giriyand ku xwendkarê wî li herdoka temaşe kir qenc bala xwe da herdoka dey nekir got şuekê di wan fikirî û got kenê xwe hew karîbû kenê xwe bigirê got pîrq û kenî. Got mîr hêrs bû got got xwendkarê xwe min ez behsa mirina xwe kim ez ê bi ser halê xwe digirîm mirina min tê bîra min giriyê min tê got tu bi min kenê ez bê dilê te bi mirina min xweş bê dixwazê ez bimirim got na ez benî. Got dilê min ne bi mirina te xweş bê û ne ez xwazim tu bimirê. Got lê belê kenê te ji bo çi ye wekî? Got ez benî got kenê min bi wê tê tî ehmeqî, tî nezanî û qirtkê te jî bi te zanê bê ya te fêhm kê û bi ta kenê henekê xwe bi ta kê ez jî bi temaşa we herdoka kenim. Hê bêtir hêrs bû got çilo tu bê tî ehmeqî tî nezanî. Min çi ehmeqî û nezanî kiriye ma ez mîrê we ma, ez mezlê we ma. Edaleta vî cî, xêr û xêratê vî cî hemi destê min de na. Ma ez we bi hemû we bi rêv bebim ku belêz benî. Lê ku heqana Xwedê ku ez jê ez ê îfada xwe bidim tu jî kê ya xwe bêje. Êdî tu ya Xwedê bêje tu heqatê mana tu mîrî tê ser heqaniya heqaneta Xwedê yî ser heqiya Xwedê yî. Tu êdî îfada min bid û cizê min çi bê tu êdî bibir. Ê de ka bêje derdê ki te kenê te ji bona çi bû? Ku mîrên beriya tu bibê mîr ev milk ê kê bû, destê kê de bû? Xwediyê vî milkî berî te hin hebûn, nebûn? Ev warî bêxwedî bû yanî destê hin di de bû? Ku mîr ma bi xwe şêwirî got belê wela destê hin di de bû. Beriya min jî kê hin xwediyê vî milkî û vî malî hebûn. Got pakanîn ew xwediyê vî milkî û vî malî ê got ev dera bi rê ve birin û û hikimtiya li vê cihî kirin got. Mîr got mirin got mirin got a. Got berî bimirin ev milk û mal ket destê te yanî piştî mirin ket destê te got belê wela piştî mirin be helbet got sax bûna nadan min. Aa. Go heta sax bûn ev milk ê wan bû nadan te newlo go a. Go piştî mirin fersat hêdî ket destê te, qirar hat ti bûy milûkê vî cî fersat ji terv derî jî deriyê fersatê ji terv ve bû û ti bûyî hikim hikimtiya vî cihî vî warî ket destê te. Gola rast a. Ê go mîrê min Dêmekî mirin fersat a, deriyê fersatê ya, deriyê xêrê ya. Rast a li ber hina tê girtinê, li ber camêrên din ve bê. Ku çawa wanê berî te mirinê rê rê mirin û rê dan te tu bibê milûkê vî cihî vî warî, li te jî ferz a tu rokê bimrê û ev cih û ev war bikevê destê camêrên di. Û fersat ji hindir ve bê. Îca gelî temaşevana, gelî camêra, silav û rêzê min carek din ji we hemû re. Ez giham dawiya çîroka xwe, mesela xwe. Ez hêvîdar im dilê we bê. Ez bawer im wateyek yanî maneyek gelkî baş û û watedarek yanî tiştî ku mirov êqil jê bigire di vê çîrokê de heye. Û silavê min carek din ji we hemû re hene û tev bimînin nava xêr û xweşiyê de.